Temaşevanên hêja di çend rojan de bi dehan êrîş li hemberê Rojavayê Kurdistanê ê ku hatî kirin hene. Yanî jêrxaneya aborî, xizmetguzarî li Rojavayê Kurdistanê hatiye armanckirin. Parêzer û şirovekarê siyasî Emra Mensûr ji Bergen a Norweçê mêvanê min e. Silav bo te kekê Emran. Kek Emran ev Çend roja de 50 car Rojavayê Kurdistanê hatiye armanckirin. Yanî wekî parêzerekê jî ji te dipirsim. Yanî ev êrîş li hemberê jêrxaneya aborî, xizmetguzariya Rojavayê Kurdistanê hatî kirin. Ev bêdengî ji bo çi ye Kekê Emran? Tu çawa dinirxîne? Belê, xêra hûn temaşevanê Kurdistan 24. Ev ev êrîşekî bi rastî yanî dervî yasaya a însanî de yanî ev ya cerîmetek cerîmetek herb wexta ge dewletek weke Tirk bê yanî bibarîne van bomba û van kesê sîvîl bikuje. Helbet di warê leşkerî de yanî heger di qewetin wek hev hebin bi rastî û doza tişkî bikin ji alîkî de gerek warê yanî wexta şerek çêbin nav warê leşkerî de bi lê karekî çêbû îro ji 23 mehê de karekî dervî însaniyetê ye wexta bombe bibarênin li ser kesên sîvîl kesên sîvîl bên kuştin. Kurdistana Sûrî herî ji perçek ji vê Rojhilata Navîn e. Aramî lê tune, em zanin pê qewetek li erdê heye leşkerî ye bi dema duwelî ye. Ev qeweta hinkê heger Kurd bin, çi Ereb bin, çi kesek li mentiqê bin îdare dikin. Heger bi rengekî ji renga qewetin bi navê irhabê ketine nav wan jî de gerek bi zanebûn bên kişandin yan jî miletê min î Kurd li hundirê Ê Sûrî karibin weke helekî bibînin ji xwe re, karibin rengekî di bidin xwe dûrî rengê ê weke bi Tirkî tome dike gi PKK ne. Em zanin pê Tirkî ji xeta a sînor ji Kurdistana Iraqê jî bombe dibarîne, ev jî bi rastî karekî yanî ne gelkî em karin bêjin heta di warê yasayî jî de tev Tirkî dibe em du de em bi tîfaqa Adana kar dikin yanî ew li vî karî nere. Lê bi rastî divê em nerînkê dibêjin jî qonaxa qediya Kurdî li hundirê Kurdistana Sûrî îro ro ketiyê qonaxek zor e, zehmet e, rojên reş gelekî hatine ser miletê Kurdê Sûrî. Heger Kurdê Sûrî bixwazin karibin tişkî bikin gerek ev ê vê mintiqê îdare dikin îro ro nerînek dil ser xwe bidin yanî Kekê Emran Kekê Emran ev bêdengiya ku heyî tu çawa dibînî yanî Rûsya, hêzên hevpeyman, Amerîka yanî li ser van êrîşan wekî ku heta niha bêdengî hilbijartin. Ji 1990 de heta sala 2000 de jî mefhûmê dinyayê hat guhertin ji aliyê mavê mirova de. Yanî bêtir bûye berjewendîk madî di mewdû de. Ana em zanin pê îro ro Tirkî ji do de heta îro de îtîfaq daniye bi Swêdê re demê Gidam bibe ser NATO yanî. Ev îtîfaqa hankê heqê wê Amerîka da gi firokin F-16 gi bide Tirkî. Ev ev warê gi çêdibe di polîtîka dinyayê de. Kurdê me nî Sûrî dûrî vî warî gişîn yanî. Bercewendî hene, bercewendîn polîtîk in. Kurdê Sûrî karin çi bidin van qewetin bihêz gi karibin hember wana aramiyê bistînin ya mavê xwe bistînin ya heta weke hukmekî zatî bistînin. Kurdê Sûrî qeweta gil erdê be yanî nekare tiştekî bike ne bi Rûsya re ne bi Emrîkya Kekê Emran ne bi tu dizanî Kekê Emran di röportaja me ya Kurdistan 24 de jî diyar bû yanî mesela xelkê li Rojavayê Kurdistanê her wiha yanî berpirsyarên hin aliyên siyasî jî Dibêjin Rojavayê Kurdistanê ji demek gelek hestiyar derbas dibe. Divê hereketa siyasî ya Rojavayê Kurdistanê yek deng bê, yek helwêst bê. Her wiha di raya giştî de munaqeşeyek heye Kek Emran yanî vekirî ez ji te re bêjim yanî mesela bûyerek li Bakurê Kurdistanê çêdibê, bûyerek li Başûrê Kurdistanê çêdibê, xwepêşandan jî li Rojavayê Kurdistanê çêdibin. Alî wa radikin, ez ji te re bêjim wêne radikin ê gerîlayên pkk yanî ev jî vê yekê jî weke xelet dibînin. Yanî ev sekna raya giştî ya Kurd. Yek helwêstiya Kurd, yekdengiya Kurd lê di heman demê de xwe dûr xistin, xwe dûr xistin ji kiryarên ku pkk li Bakur û Başûrê Kurdistanê dike. Di wê derbarê de ger dîtina te werbigirim. Yanî ez ê dubare bikim ser televîzyona we jî bi rengekî zelal em ê bêjin gerek suretê pkk, suretê Apo ev nerînek din miletê Kurd ê Sûrî vê xwînê dirjînin bêtirî bûyî 13,000 kes giş xort û keçên menî Kurd ê Sûrî hatine şehîdkirin. Gerek ev şehîdê hatine danîn li bi hember wana karkî polîtîk biba, karkî yanî weke bercewendî Kurdê Sûrî çêbiba. Qeweta li ser erdê weke Tirkî dibêjin, weke heta qewetin bihêz jî dibêjin yanî. PKK hatî li Kurdê Sûrî bi rastî yanî yek serî wî dêşî li Kurdê Tirkî, Kurdê Sûrî ra derdixin riya û derdikeve û dirin weke meşekê ji war çêdikin. Kurdê Tirkî û Kurdê Êmenî yanî bi rengekî ji renga ranebûne li hember ev şerê çêbûyî û ev bombebarandina Tirkî bi ser me de nekirin. Yanî tê bîra me karekî terorîst çêbû li hundirê Tirkî, Kurdê menî Sûrî derketin şer'a heger bi zorê bi, heger bi çima vî bi derketin û ew meşandin li nava riya gi rengekî bidin gi em dijî vî tiştî ne. Lê îro ro wexta gi Kurdê menî Sûrî tên kuştin û ev qase xwîn tê danîn û ev qase bombe tên barandin yekî Kurdê Tirkî heta ana ne li Diyarbekirê ne li cîkî din ranebûyî negotin Kurdê Sûrî wilo ne. Ev karê gi dibe dîsa jî dibêjim yanî ji ser qediya Kurdî heger bi erd perçe kirine Îro ro dijminê me digere gi me jî ediyolojiya me jî perçe bike. Yanî nerîna me weke ku Kurdistanek bi ser xwe hebe, dixwazin vê jî perçe bikin. Yanî dixwazin tefrîqê çêkin û giyanî jî bi rastî qonaxek pêş di gelekî gi me Kurdê Sûrî em karin ana bêjin dihêlin em têkevin qonaxek teng digim nekarin. Ji 83 ya de heta îro Kurdê Sûrî di ber PKK'ê de û di ber geleka di şehîd danîne di ber her çar perça jî de. Lê îro ro tiştek ev e digere weke Kurdê Sûrî Bi rastî mexabek pir mezin e. Heta ana tu hêz li pêşiya me nesekinî. Ji ber lo ez dibêjim, heger em nekaribin Kurdê Sûrî xwe bi xwe, em karibin biguherin, em karibin nerînkê bidin xwe, em karibin miletêkî xwe pêşxin, yana wê timî wilo bibe wê rojin reştir jî bên ser me. Em zanin Tirkî bi hêzek hêzek nekarin li pêşiya Tirkî bisekinin weke qewetekê. Heger berxwedanek çê bibî jî em çend leşkerê wan a û çend leşkerê me jî bên kuştin. Lê ew berxwedan em dibêjin yanî ferqek gelek heye di nav qeweta Tirkî de ke weke hêzekî di leşkerî û Kurdê Êmenî Sûrî gi şer bikin. Ji ber ku ez dibêjim jî heger bercewendî Kurdê Sûrî ne di van qewetên bihêz de nekarin bi rastî yanî wê gelekî rojên reştir wê bên ser me. Belê. Gelek spas bo te parêzer şirovekarê siyasî Emran Mensûr ji ber yen li gel me.